Berxwedêrên ji mêjin em in em ê rojperestin Cenga şer xwîn dirêjin tu carî gav paş navêjin Cenga şer xwîn dirêjin tu carî gav paş navêjin. Bijî bijî Êzîdxan rabe serhildan Ji bo xweseriya xwe bibe parizvan Bijî bijî Êzîdxan rabe serhildan Ji bo xweseriya xwe bibe parizvan Bi xîret be tevkoşer be dijî bêbextan Ji bo xweseriya xwe bibe parizvan Bi xîret be tevkoşer be dijî bêbextan Ji bo xweseriya xwe bibe parizvan. Ev sê rojna ev kon hatîne vegirtin ji ber Serok Apo. Em piştgiriyê li dina Serok Apo. Ev sê rojin ev ça kon hatîne vegirtin û em piştgiriyê li dina Serok Apo û em yanî ji çend gunda hemî Hero dora a di meclisa sê meclise tên bin vî konî. Nêzîkî nehê cohn mehê bûye û em em jî piştgiriya Serok Apo dikin û daxwaziya me heye milet hemî rabê ser xwe ê piştgirîtiya wî bike û vê tecrîtê ser Serok Apo rakin. Cenga şer xwîn dirêjin tu carî gav paş navêjin Cenga şer xwîn dirêjin tu carî gav paş navêjin. Bijî bijî Êzîdxan rabe serhildan Ji bo xweseriya xwe bibe parizvan Bijî bijî Êzîdxan rabe serhildan Ji bo xweseriya xwe bibe parizvan Bi xîret be tevkoşer be dijî bêbextan Ji bo xweseriya xwe bibe parizvan Bi xîret be tevkoşer be dijî bêbextan. Em weke dayikê Şingalê îro li bin vî konê rûmetê de ne. Ev kon jî ji ber serokatî hatiye vegirtin. Bi rastî jî em çi tiştî serokatî jî re bikin î kêm e. Çima ew bi Êzdiya ve hat, wî ev fikir şande nêv Êzdiya. Îro em karin bi wî fikrî em ramine ser xwe, em weke dayik em çi karî bikin, em bî serbilind in û îro bin vî konê rûmetê de em dayik li baya ku dor rûnîn, çi çalakî bin, çi civîn bin, çi perwerde bî, çi her tiştî em îro bi vî fikrî xwe binne pîş û îro em ramine ser Linga em rabin, em weke miletê xwe perwerde bikin, em vî fikrê bigehîne her însanekî bes xisûs dayikê. Îro dayik li vî dirûfî de bi rastî jî dayik heke ev fikir negehiştiye jî, ne metel fikir gehiştiye her dayikekî. Îro ev fikir negehiştiye gelek dayika. Ji xwe ev dayikên me di Başûrê Kurdistanê jî ew jî ev fikir hina jî bihîstiye bes weke nedîtîne vî re nehatiye nîqaşkirin jî. Bi rastî heke wan jî weke me ev fikir dîtba û xwe dabane ber vî fikrî û fikir ji xwe re birbane îro ew jî rabûne ser xwe gelekî baş bû. Hêvî û daxwaziyên me ne ew jî rabine ser xwe ew jî li axa xwe vegerîn weke me dayikê Şingalê li axa xwe xweyî derkevin. Di dîroka gelan de yek wekî wî, wekî Rêber Apo pir kêm cara hatiye dîtin. Rêber Apo li dijî hêzên desthilatdar ku mafê gel û jinan dixwar. Loma hêzên desthilatdar di pêşiya Emrîka û NATO'yê de komployek bêbext Rêber Apo hedef girtin û girtin. Komploya duyemîn nehî Cotmehê li sala 2019 li hember Rojava çêbû. Dewleta Tirk û çeteyên wê êrîşî Girê Spî û Serêkaniyê kirin. Esas dixwestin êrîş êrîşî hemû Rojava bikin. Bi giştî Rêveberiya Xweser û Şoreşa Rojava ji holê rakin. Bimre îxanet, bijî berxwedana Şingalê, bijî Serok Apo, Rêveberiya Xweser a Şingalê heftî Cotmehê 2024 a.